Ji ekranên bir haber var. Dem başta meşevanên hêja bi bernameyeke nû ya rojeva heftê emîro careke din li pêşberî we ne. Pêşketin û geşedanên ku di nav vê hefteyê de qewmî mehew da ji bo berhev bikin û em ê hewl bidin ji we re ragînin geşedanên di nav vê hefteyê de derketin pêş. Gelo çi sernav derketin pêş di nav vê hefteyê de em bi çend qalan wan ji we re parve bikin. Mijarên ku derketin pêş di nav vê hefteyê de gelek nizeyde bû ji ber ku çend mijarên girîk ji bo me ji wan yek jî Kongreya Awarte ya HDP di nav vê hefteyê de hat darxistin ji ber ku yüksek da endamtiya wî ya partiye hatibû daxistin piştî vê yekê ji bo hevserokan nû bê hilbijartin Kongreya Awarte pêk hat kî hat hilbijartin em ê wê jî bi we re parve bikin. Kongreyeke din jî AKP li darxist. Ev ji bo çi bû ji bo serokên nû yê AKP diyar bikin Kongre hat darxistin di nav vê hefteyê de. Vekî ku hûn jî texmîn dikin cardin Serokkomar Erdoğan bû serokê partiyê piştî demeke dirêj. Ji bilî wê tiştê ku mora xwe li vê hefteyê xist greva birçîbûnê bûn yê li Dêrsim û li Enqerê grevên ku pêk dihatin her du grev jî bi çawa pêk hat em pêşketinên di wan grevan de jî bînin ser ekranê we ji ber ku li Enqerê mixabin hatin girtin û na di girtîgehan de ne yê li Dêrsimê bavê ku li Dêrsimê jî ji bo hestiyê kurê xwe ketibû grevê pêşketinên wê de re jî em ji we re ragînin. Li Amêdê jî pêşketineke pêk hat li navçeya Sûra Amêdê jî hilweşînên taxan dest pê kir pêşketinên li wê de re dîmenên ku hatin berdestê me jî em ê bi we re parve bikin belê em dest bi tena xwe bikin lê em ê bi Kongreya HDP dest pê bikin. HDP wekî hûn jî texmîn dikin û hûn jî dizanin demeke dirêje endamê wê di girtîgehan de ne nêzîkî 5000 endamên HDP niha di girtîgehan de ne tenê ne endam her wiha 12 parlamenterê HDP jî hatine girtin û di girtîgehan de ne ji wan du jî hevserokên HDP ne Demirtaş û Yüksekdağ jî di girtîgehê de tê girtin. Endamtiya Figen Yüksekdağ hevseroka HDP ji ber ku cezaya wê lê hatibû birîn û bi fermî hatibû erêkirin endamtiya wî ya partiya wî hatibû xistin. Piştî vê yekê Kongreya Awarte ya HDP di nava vê hefteyê de pêk hat ji bo ku hevseroka xwe ya partiyê hilbijêre. Belê Kongre pêk hat û hevserokan nû ya HDP hate hilbijartin kî ew hevserok li şûna Yüksekdağ Serpîl Kemalbay bi 275 dengan hate hilbijartin û bû seroka nû ya HDP. Hevserokatiya ji ber ku li wê de re heye yek Demirtaş e û yê din jî Serpîl Kemalbay bû. Bi vê şeklê Kongre pêk hat. Di kongreyê de hevserokê HDP yê girtî Demirtaş nameyeke şand Kongre di wî nameyê de çi got ez pişek wê ji we ragînim. Ji aliyê Baydemir ve ew peyam hate xwendin û di peyamê de hate gotin ku ew ê dev ji aştiyê bernedin tu carî wê dev ji aştiyê bernedin û her wiha ev tişt got ev nameya wê ev name tê wê wateya ku me berpirseriya xwe bi temamî bi cih aniye hemû hevkarên me rêveberên partî û saziyên me divê hewl bidin partî ya me pêş bixin û plana tekoşîna aşitî û demokrasiyê her ku pêş bixin bi vê şeklî nameyeke şandibû hevserokê HDP Selahattin Demirtaş û dibêje em di biryara xwe de em bi bawerin ji bo biryara xwe em ê hewl bidin aşitiyê çareseriyê li vê welatê pêk bînin û ji bo vê tiştê jî wê endamê me rêveberê me partiya me bixebite peyameke bi vê şeklî hatibû dayîn ji aliyê Demirtaş ve hevserokan nû ku nû hate hilbijartin Serpîl Kemalbay jî li şûna Yüksekdağ hate hilbijartin me got wî jî di bernameyê de piçeke axaftineke Kurd kir daxaftina xwe de çi got ez wê ji we re bibêjim. Kemalbay got ji şaredar û parlamenterên bigirin heta rêveberên me li dora 5000 endamên HDP girtî û di girtîgehan de ne. Ev ne tişeke asayiye li Tirkiye proseyeke darbeya sivîl bi rêve diçe. Hevserokan nû bi vê şeklê şîrove dike rewşa partiya wan. Hin kes bi zextan desthilata xwe asayî dike li Tirkiye proseya darbeyeke sivîl heye. Berdela vê yekê bi rêberên HDP didin dayîn em ê tekoşîna xwe ya demokrasiyê bilind bikin û ji bo azadkirina partiyên xebatkarê xwe çi destê me bê em ê bikin. Bi vê şeklê Kemalbay axaftineke dike.
و دویجه HDP و نقشره که نو یا آشتی بده برخو جیرو پیدا و HDP لگور وی نقشره آشتی ریا خو بریوه ببه هفسروکا نوجی به وی شکلی شروع دکه و آخافتن خو بریوه دبه تماشوانین هجا مگوت کنگره HDP هاته لدارخستن و هفسروکا نو هاته هلبجارتن لیکسی کو کنگره خو لدارخستن HDP نبو هروها AKP جی کنگره خویا آورته دناوا و هفته ده پیک آنی دوی کنگره ده چه پیکات امی جوراگینن پشت رفراندوما د 16 نیسان د پیک هات او مکزدگونا ترکیه د گوهرینه هات اریکرین جوه شونده ایجا برنامه کنو کتمریته لگوریو برنامه کسی که به سروکومار دکاره به سروکی پارتیا خوجی پشت وی بریاری ایجار سروکومار اردوان جبوکو به سروکی AKP کنگره آورته دناوا و هفته ده پیک هات کنگره چاو پیک هات امیونک جوراگینن کنگره آورته به 1307 دنگین دلگیان وکی نامزد اردوان هاته نشاندن و پشت نامزد بناوی بدنگ دلگیان بگشتی هاته اریکرین و اردوان هات سروکی پارتیا خود پشت دمکه درش اردوان دماکو هاته هلبجارتن درکت سردکی و آخافتنه که کر آخافتنه که سوسرت بجبر کو هم HDP یان هدف کرد هم جیم وکی کودبیجه کسی کوداربه پکانیه و فتویان هدف کرد آخافتنه که تند بو چی گوت از وی راگینن اردوان دا آخافتنه گوت رخصتنا تروره کووی داوی دربیان گران خوارن و پشکری وان این کو مسافه نکرن نابرا خو و چکی روژن پر دجوار لبنده وان دبیجه اردوان دا آخافتنه خوده گوت ترکیه جبو کو پرانگایا ترور جدا کار خلاص بکه گاون جخو باور داوجه و پیش دکوه یک و ایخانت ترکیه کرن سرکفت نبون لولات کسی که ایخانت ولات کرن و بسر نکتن ده بدله که گرام بده اردوان به شکل نرخاندن دکه و دویجه ایرو شونده ترکیه کت ریک نو ریک گرینگ به شکلی امریا خو بدومینن دبیجه اردوان کسی که لهمبری تروران و لهمبری شکان مسافه نکرنا برا خو و بدلا و گرام بده دبیجه اردوان به شکلی نرخاندن خو کربو کامه بنرم به هورت ماشوان هجا پشتی کو اردوغان بو سروک پارتی و هات سروک پارتی خو گلو قابینه خو بگوهرینه هات ایدا کرن و دنابرا وزیران ده گوهرتنک پک به قابینه به گوهرتن هر وها بنالی یلدرم جی سروک پارتی هات گوهراندن و اف جی بو سروک کوما AKP به شکلی پیورا بجی هات گوهرتن پشتی کو اردوغان بو سروک AKP به شکلی پیشکتن پیکاتن اما به هفرا بشوپینن دناوان پارتیان ده پیشکتنین چاوا پیک بین تماشوان هجا بله مبحثا گروا برچوبونه کر مخابن 3 سالا 21 ده هجی امن ترکیه بحثا گروا برچوبونه دکن و بحثا روشا ولاتیان دکن کجبو جنازه خو بگرن انگو جبو کو بگرن کار خو دکفن گروا برچوبونه و بدن خو دخن گروه مخابن ترکیه ولاتکه به شکلیه و وانتشتان له ولات ما پکته کسین دگروا برچوبونه بحثا کدکن بحثا کسین کل انقره دکن کین او نوریه گülmen و Salih Özakça. Akademisyen Nuriye Gülmen u Salih Özakça neziki sedu nodu şeş roje le Ankara de greva birçibune de bun bibor sedu nodu şeş roje çalaki da bun da speakerin u hafte u şeş roje ji greva wan ya birçibune dom dikir van kesan çat serevan emhenek wej ve ragine jiber ku gring bu Nuriye Gülmen akademisyen bu jikare xu hat ihraç kirin Salih Özakça jî mamoste bû ev jî ji karê xwe bi şekleke nehuquqî hatê îxraç kirin piştî vê yekê wan her du kesan xwestin vegerin karê xwe û ji bo ku vegerin karê xwe li Enqerê di nehê çileyê de dest bi çalakiyan kirin çi hat serê wan destûpiyê wan hate şikandin divê divan rojan de sed û nod û şeş rojan de rastê müdaxeleyê tund hatin li gel van tiştan jî li gel van yekan jî dev ji karê xwe bernedan û çalakiya xwe dom kirin heta rojameya îro heta vê heftê bi biryar bûn digotin em tenê mafê xwe dixwazin û em dixwazin vegerin ser karê xwe ji bo vê armanjî û ji bo vê tiştê dest bi çalakiyê kiribûn
Megot gelek caran rastı müdahale hatın, gelek caran hatın meçafkirin ucardın çalakiya xu domandın. Dına ve hafteyde greva birçibuni megot keti bu asla kritik diğer ve ki polisan da deringiya şevede biser malavan da girtin u her doman mustayan saat 5 sabede bençafkirin u derxistin adliye agahe ku emlebende bun mixabin hat her du çalekvan pişti rojeke de bin çavanda ifade wan hate girtin û bi henceta endamtiya rêxistina Daeş XPC her du jî hatin girtin temaşevanên hêja. Ji ber ku mafê xwe parastin rastê vî muamelê hatin û hatin binçavkirin hatin girtin niha di girtîgehan de ye. Hafteneke sosret hat piştê vê girtina wan Wezîrê Navxwe Süleyman Soylu ji bo her du mamosteyên ku hate girtin û greva birçîbûnê de bûn got ew endamê Daeş XPC ne em ê ew endamê Daeş XPC ne ji bo vê tiştê rastê vê muamelê hatin ji bo greva birçîbûnê ku heftê û 6 rojan berdewam kir jî Soylu got ew ne greva birçîbûnê de ne ew hem dixwin hem ji ve dixwin greva birçîbûna wan jî bi vî şekliyê axaftineke sosret ji aliyê Wezîrê Navxwe Süleyman Soylu hat mixabin. Kesên ku li hemberî vê biryarê derketin û girtina wan şermezar kirin rastê müdaxeleyê hatin di nav vê hefteyê de doj jê FPKat em wan dimêne müdaxeleyê bînin ser ekranê wê piştê wê em ê bi greveke din jî berdewam bikin. Önünde oturuyoruz. İşimizi geri istiyoruz. 6 aydır oturduğumuz yeri dün polis işgal etti. Her gün saat 1.30'da 6'da açıklama yapıyorduk. Bugünkü açıklamamızı da Tomaların önünde yapıyoruz. Nuriye Gülmen, Semih Özakça 76 gündür açlık grevindeler. Açlık grevinde olan insanların evlerini bastılar, gözaltına aldılar. Şu anda savcıda ifade veriyorlar. Bizim dokunmaya kıyamadığımız, yürüyemeyen, yürümekte zorluk çeken 76 gündür aç olan insanları nezarete attılar. Pislik bir ortamda, hijyenik olmayan bir ortamda tuttular. Onlar kazanamayacaklar. Biz burada durmaya devam edeceğiz. Bu alanı tomayla, gazla işgal edebilirler. Sokaklar bizimdir. Burası onların, babasının çiftliği değildir. Burası bizim vatanımız. Vatanımızı korumaya and içtik. Bunu da bilsinler. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşgalcisiz. Evet, herkes kaldırın o zaman. Herkesi kaldırın. Herkes kaldırın. Eylem amaçlı. Devlet zorbalığını seyrediyorsunuz arkadaşlar. Tamam efendim. Devam edin. Tamam, devam edin. Uzaklaştırdık onlardan. Devam edin. Onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. Bırakın bizi. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. Devam et. Beri temaşevanên hêja müdaxaleya li hemberî kesên girtina Nuriye Gülmen û Semih Özakça şermezar dike bi vî şeklî rastî müdaxeleyê hatin polîsan bi vê şeklî müdaxeleyê wan kesan kir ku girtina wan şermezar dike me jî xwest wan dîmenan bînin ser ekranê we. Belê me behsa greva birçîbûnê ya Nuriye Gülmen û Semih Özakça kir me got piştî heftê û 6 rojan ku grevê de bûn hatin girtin ji aliyê dadgehê ve kesê grevê de bûn ne tenê ew bûn her wiha li Dêrsimê jî baveke ji bo ku hestiyê kurê xwe bi dest bixe. Temaşevanê hêja ket greva birçîbûnê greva wê nêzîkî 9 rojan berdewam kir. Di nav vê hefteyê de piştî demeke dirêj hestiyê kurê xwe bi dest xist û piştî tekoşîna xwe ya ned rojan 9 rojan
goreke ji bo kurê xwe çêkir û spart axê kurê xwe. Çawa bû ew bûyer emineke wê bi bîr bixin di heftê mijdara 2016 de li herêma çateya Dêrsimê di navbera milîtayên Daeş KPC û leşkeran de pevçûn derketibû. Duyê pevçûnê de biborin duyê bombebardemanê de 19 milîtayên Daeş KPC jiyana xweşdest dabûn ji wan yek jî kurê Kemal Gül bû, Murat Gün bû. Piştî bombebardemanê şûn de bavê Kemal Gün çibû hestiyê kurê xwe berhev kiribû û radestê leşkeran kiribû. Ji wê rojê şûn de hestiyê kurê wî venegeriya. Yani Kemal Gül ji bo hestiyê kurê xwe bigire bi dehan caran serlêdan kir. Lê ji bo serlêdana wî tu bersiv nehate dayîn. Piştî vê nebersiv dayînê Kemal Gün heftê salî ji bo ku hestiyê kurê xwe bi dest bixe dest bi greva birçîbûnê kir. Greva birçîbûnê ya li Dêrsimê li Xada Seyîd Rıza dest pê kiribû. Nêzîkî 9 rojan berdewam kir temaşevanê hêja. Piştî 9 rojan şûn de di nav vê hefteyê de pêşketineke girîng pêkat hestiyê kurê wî ji meletî derxistin rê û bi qargoyekê hat Dêrsimê di navbera Qeyûm û Kemal Gün de axaftineke derbas bû û hate gotin Qeyûm ji wî re gotiye tu nikarî hestiyê kurê xwe li hozatê defin bikî destûr nedabû. Lê piştî Kemal Gün bavê heftê salî bi biryar bû ku cenazeyê kurê xwe li hozatê defin bike. Qeyûm paş ve gavê havêt û hestiyê Kemal Gün teslîmê wî kir. û îro biborin do di saetên êvarê de Kemal Gün kurê xwe li Dêrsimê defin kir temaşevanê hêja. Bifikirin Tirkiye welateke bi vî şeklî ji bo ku baveke hestiyê kurê xwe bi dest bixe ji bo ku ji kurê xwe re goreke çê bike nêzîkî 9 rojan di greva birçîbûnê de ye. Tirkiye welateke bi vî şeklî. Yani mirov nekare axaftinek bike, nekare hevokek saz bike li ser vê rewşê li ser van bûyerên ku li Tirkiye pêk tê. Bi demokratîbûna welatê me mixabin bi van bînakan jî derd keve holê. Kesên ku hestiyê zarokê xwe bi dest dixin li welatê me bişexsin. Ji ber ku mînakî wê jî hene dayika berfo wekî hûn jî wê ve bîrawe. Yek ji dayikê Şemiyê bû û ji bo hestiyê kurê xwe bi dest bixe bi salan li qada Galatasarayê bû. Lê gel vê yekê jî çavî vekirî çû hestiyê kurê xwe bi dest nexist. Em dikarin bibêjin Kemal Gün bi şexse di vê bûyerê de. Lê bûyer çawa pêkatibû çawa asteke çawa li wê de re çêbibû. Em wan dîmena bînin ser ekranê wê piştê wê jî em ê bûyera Sûriyê berdewam bikin. Bavê Kemal Gün heftê salî ji bo ku cenazeyê kurê xwe bi dest bixe nêzîkî 9 rojan li Dêrsimê li Qada Seyîd Rıza greva birçîbûnê dabû dest pê kirin û greva xwe bi biryar dom kir. Di 9 rojan de ji alî hikûmetê ve tugav nehate avêtin ji bo radestkirina hestiyê kurê wê. Li gel vê yekê jî Kemal Günî heftê salî bi biryar bû û greva xwe dom kir. Piştî demeke dirêj şûn de hestiyê kurê Kemal Gün, Murat Gün radestê wî hate kirin. Rewşa wê krîtîk bû di çavê wî yên çepê de êdî ji alî dîtibarê de tengasî derketibû. Piştî 9 rojan şûn de hestiyê Murat Gün radestê bavê wî hate kirin. Kemal Gün piştî ku hestiyê kurê xwe teslîm kir tune hevokek saz kir, di hevoka xwe de got ji ber ku me hestiyê kurê xwe bi dest xist ez kêfxweşim. Do êvarê di saetên êvarê de hestiyê Kemal Gün li Dêrsimê li navçeya Hozatê ji bo wî merasîmekê hate li darxistin. Merasîma li cemxanê piştî wî ku hate li darxistin li Hozatê hestiyê Kemal Gün hate defnkirin û bi felemayên sor bi gulên sor Kemal Gün radestê axê hate kirin.
بری تماشاوانی هجام مگوت کسی که هستی زارو که خوب دستخن لولات ما کیف خوشن مخابن روشه که به شکلی لولات ما هي وام لفدرا جيان دكن چه مخابن تشتكي بشكل بيكتي بلی من بحثا گروین برشوبونه کر لنافچه سورا آمده وکی هنجد زن نافچه که دیروکیه و کسی که بحث آمده دیگه تایبت سور تهشیو لسوری نزدیک 8 مهان قدخه در کسنا در و بردوام کر پشتی قدخه ترا کرن لهین تاخان هجی بردوام دیگه لتاخین که قدخه دوم دیگه هروشین دست پیکر بو و لگوری که حکومت بیجه جنوب آواکرن دست پیکریه لودرا و جبو و شکلی جی قدخه هج دوم دیگه لی دناوی هفته ده حکومت بریاره که گرتبو کو سوریه بکت تولدو پشتی وی بریاره شونده لسوریه و گوهرین دست پیکر و هلوشنا خانیان دست پیکر دناوی هفته ده لتاخن علی پاشا و لاله بی جالی توکی و گلک خانی هاتن هلوشاندن دیمه ویژه می بین سر اکرانی و خانی اکو والا هات هلوشاندن لیته گوتن و گلک خانی دنجی بریار گرتن اکو بوشینن و لشون آوان هنک آواهی نوچه بکن کسین کلوی در آجیان دکن ولاتین لوی در خانی وان هیه لهمبری و بریاره نرازینه دویژن ام نخوازن خانی خود در بکوین ام نخوازن جمال خود جتاق خود جنافچه استوری در بکوین لگل و بریار بونا ولاتیان جی هلوشینا تاخان ناوی هفته ده دست بکر و گلک آواهی هاتن هلوشاندن ولاتی جی لهمبری و که نرازی و ببرتکن لگوری آگاهیان آوا نافچه هاتیه برین جیران هاتیه برین جبوک و ولاتی جتاخان در بکوین زورداری لوان تکرن اخافتن وان به شکلیه اما اخافتن آن بین سر اکرانی و پشت ویجی امی به میوان مهبه امی روش آسوری به دورانی خاش بکن Nadım harcayıp nadım. Zaten gel zor kırak ya. Nadım. İnsanı affetmeyecek, bırakıp gidenleri affetmeyecek. Sura destek çıkmayanları hiç kimse affetmeyecek. Suyu da kesmişler. Su önemli değil ki benim çocuğum anılarım burada yıkılacak. Bu betonarmelerin dibine girecek. Hani insan hayvanları alıp doğasından bir yere tıkarlar ya. Bu kadar insanı da alıp doğasından betonarmelere tıkamazlar. Buna hakkı yok hiç kimsenin. تعديل مالكي ولا قضيه قيمه جنايه كي تعديل اي ولا قضيه قيمه نهائيه اي ولا نهائيه يا اخي بلادش كبينا انا كاتب تاخذنا من البدايه يا الله بكل دنيا داش نظرتن ام ناد خاني خو ام خاني خو در ناكذن بسري ما جيت هر حتى لا يتكذب انا ويتنا من ويتنا لا ويتنا صاحب سيزه ودايد اب كده نابش بشرى نه بشرى بكيه تدملا جي دولتي ديه يا صفية يا صفي ديه علي باشا يا صفية انك انا مكسي متنا اوجا متنا كيتنا كشكا ما هي لازمان هي لا تركي ما هي انك انا مهرم من الكوارم والله زمانتنا تركي من نزانم انا الكو علمي فر اي اوجا متنا اكيد انا كشكا ما هي فيها انا الكوارم ما بي انا الكوارم موضوع متنا Tabii em ve derim, CP sal em ve derim. Bavê mevrayê, kalkê mevrayê, mezlê me, gişê mevrayê. Geçmiş ama hede kal kurtê ve de geçtik me kişandî. Kesî ne kişandî? Ha, îro ve derê çi tarihî kültürî olarak hinkî zengîn bûyî. Ber ya îro millet giş hatî ve de xtom bûyî ve de van fakîrê fuqara ê imkanê wan tuneyî derdixê şînê ê zengînê ê derveyê wertêkev. İster tıxwazî bira ava me bibire, tıxwazî bira ceriyana me bibire, anca xolê me bigire ya me bikuşê derxa û ya xwezî em dernakeve. Em naxwazê xaniyê xwe bide. ما هي علي باشاية.
من ما خاني ناضي ما خاني حاسك ما خاني باوي انا ما تبرادنا تبراد السود التسد ميلان وحتى 20 ميلان ما دكنا وما صاروا كده وتشوف المسيح المليار بالمكان خالي بينا زين كو çadıra kalır. Ya kovani ma fi muşka çadıra kalır. Işkut zamanı ma bakışlar. Kış kışına Vermiyoruz, çıkmıyoruz. Direneceğiz. Hem ne yapacağız? Yani emkhaniye xo nadin, emkhaniye xo dernakebin. نه خوزم بده باش خمر بده No. تقولي يا Çan geliyor bana نجي مثلا بيا خانية من النهر اسمع كرم على السكي بكر من اسكر مدركي قدر مات خيام ابا انا ابي سر ما بريد بمي جيلان يجي ببرن وابو جيلان يجي ببرن دران Em dernakebin, emkhaniye dernakebin. Açar kıbros. Ceylan farkı. بری تماشاوان هیجان به ناراضی بودن ولایتی سوریه آنی سر اکرانی و گله کس ناراضی بودن خوب به شکلی نشان دادن و دبیجن سور مالان به امجه نافچه سوریه در ناکیون گرلوی در چه پکته حکومت شما دخوازه ولایتیان بزوره نافچه در بخینه آلمان جاوی چیه امی وان تشتان به اندام رهبریا اوده آواکسازن یا آمده هر دم دورو بنرخینه و بخیرات برنامه مدیمان جانی سر اکرانی ولایتش گلک ناراضی بودن لهم بری ویکی دبیجن امجه نافچه خود ناکیون لی حکومت به بریاره و دویجه گرم جوی نافچه در ناکیون در کیون آوی خود کریه جیران خود کریه زورداری یک لهم بری ولایتیان هی گرو حکومت چهار منجی دخوازه چه بکره ویدرا یا ev pevajı aslında pevajı ki nunine demek ki derece kuçave hükümeti nav Suriye Tayyip Erdoğan şu devre hanizman go jde 2012 virde ev jibo men khayal ki ko este kevim Suriye بله ev khayal wan ha hedi xwazim pek bine ligel viji hem welatiye mağdur dikin و hem jî hin axaftinên din dik işte ve mesure işte ihya bikin ve mecnu ve çekin و قاشو دبین اشتاج بر ترور سور خرابیه مجنو و چکن امی ولاتیا راضی بکن امی دلی و خوش بکن لبلی حال حاضر آستو که مهاتنه مثلا تاخین علی پاشا و لاله بی چخور ویدر هلوشین دست پیکی از بله دار بله نفسه دست پیکری مثلا ev تاخین کو قد تیده شر چینه بیه تاخین کو قد تیده پرچون چینه بونه ev her du taaxin wusane بله لناف سورياني وكو امزانن لشش تاخا شرق قومي جوان شش تاخا شرق گران د سه تاخا دا شرق گران ايش خونه قد خانه واندراش بله هنج قد خانه وای سر 2 ساله کس نکتی هندر ندیتی بسکری که وها هي tabi çavi xelwe deri birine divit xwaze چه sur masur بیاوه ya sur aslında sedeme her mazın velatiyen sürene yani mirovên kulve deri dijin liber çavi hükümeti liber çavi iktidara hem talukene و hem jî ew welatî derveyê sistemîne yani jiyana wanî nav Sûriyê têkilê wanî cîrantiyê û jiyana kuçê û kolana û ewlehiya wê derê ev ya dijî sistemê yani li temamê dinyayê ev kar wiha pêk tê yani em karin mînakekî bidin ta ji Komîna Parîsê piştî ku Komîna Parîsê xelas dibe hikûmeta wê derê mîmarekî tîne divê em ê Parîsê ji nû ve çêkin Parîsa ku niha ku hemî dinya bi heyranî lê dinêre ew Parîs aslında Parîsa esil nîne Parîsa ku xerabiye hatiye valakirin û ji nû ve hatiye avakirin ev bulwarê mezin kolan û kuçeyên mezin fire evana piştî Komîna Parîsê hatin avakirin tiştê ku li Sûriyê jî niha diqewim ev mesele yani Arman çevir süreci bele bele yani talukaya herî mezin ji bo iktidarê ji bo dewletê hikûmetê welatiyên lav Sûriyê ne jiyana wan wê derê bixwe Almanca yekemîn ev e ku ew welatî ji wê derê derkevin ya duyemîn jî tabii ev der warekî işte kevnar e û Beguma qaşa duyên turîstîk e û işte li gor propaganda wan li gor zimanê wan jî warê pêxember û sehabeyan e tabii dixwaze ev der ji destê Kurda ji destê welatiyan Amedê derkeve bigêjeyîn destên kesê dinê ew der bibe wek ticaretxane yani bernama var çiyen geliyor und şopin yani mesela kesin ku justuri derxistin şunda ve çi bikin vedera Almanca wan çi yani ev jî nizanin ev jî nizanin yani ji ber çi nizanin ji ber çi vî tiştî dibêjim
elbette ev planı ki van heye ev planı ji aşkere kirin kul Suriye Ve to gittik eve şu fav diyar. ev dest pekirin şu çanavahiyan jile kirin planı ku aşkere kirin ligori planı van dina Suriye'de şeş ev karakol çedibin işte ev karakol hemi birin mazın bir 15 metre frehi gredayı hevdune u kolana fredike u işte خدای نگرافی که خانی نولی دکه و کبران چه دکه و فلان بیوان تشتی وها پیش دخن. خانی نو چکرنش مدیس شو. بله yani ucube yani ne bir bit tişek nadi. Ev jber çiti sur ceki kevnare u parastına Suriye yekem ji haskirina Suriye despedke. Yani insan ki ku haskirin dileği de tınebe ne kara ceki vak Suriye bir Paris'e. Ne kadar bir karib meşni. Ev camerna emzanı ku haskirin dilevandatine, haskirina mirovatiye dilevandatine, haskirina diroke u zanistiye dilevandatine. Tu derdeki vani usajitine. Jber vi avay karın bir hati xarab kin, kolana vala bikin, dozeru kepçan texin hundir. Yani em demek ki em kare restorasyonu cimek yer. Em şukulin nav Suriye'de endamı reveberiye odayame. Em çen kes taybeti nav Suriye'de xabitine. Salim beri. Vallahi me kıymışı ne dikir ku em gevreki jde dereki rakın deynin derekidin ya bişaşi çakı çekil gevreki kever beşki. Rastı jursa kesin kula amedi ango kesin ku vya jiyan kirine bu şekilde nezibin. Ev haskirin dilevan detine ya bir serbest rahati karın kepçe dozara texin hundirin ha çar taxi sürem karın bejin je diro kerabun. Tarihi rabun yani ev çava ve gelin edinemem ne pekane. ev çar taş holer abun pişti ve saatte ev derit bikin zerji ne kıymet avid mine ne ev derit de sur ne dirok demine ne kevnari demine jbe o yani krejiye ke krejiye dilnaxwaziye ke li ev van karam bir şekli binav dikin de benim kentsel dönüşüm dikin yani tiştek kulur vedera xoş nayditin ango bisere ve atiye çekin malan ama da her dweşinin u malin nu malin xoş çedikin vaki ku binav dikin vaki Toledo binav dikin Suriye de benim Toledo ve keçe bikin şu Davut oldu dema ku qadexa li Suriye hatu burakirin ve tişte binav kire bu goto em Suriye bikin Toledo li Toledo ve keçe heyin ha çardı binin beli ya ev meseleci işte avahiyen goya brisk hene işte lazım ben helveşandın ev istatistik gibi beri 2009 da vaktlerinde Suriye cara yekemine guharina bajarvani kentsel dönüşüm despekti. Ev çok ev istatistik hatı da xistin. Yani Suriye avahiyen Suriye sadi şeşe var briskin. Yani xaniyen bilindin be teknik be usul kaydı hatına yani o binavdaki riskini yok aslında. No işte xaniye kat çima risk ev yani. وبني سوريا حمي تحت كفر بازالت يعني لسوريا حتى انه تخانيه كي نهل وشيه سدمي دبرميان تشتكي دني ev mesele te davi be mesela risk buyine ve mesela işte buna xaniye ve giretin fakat mesela jul despinake bir ay mesele şey mesela minake'nin Türkiye jihane Türkiye jihane bejin İstanbul'e tapeki ve sulukule tarlabaşı mesela hamı mesela jek despetkin Juvalatiyan despet kin. Sere avul gava kudes bir mesele dikin propaganda dikin. Fakat ve propaganda ji per veşati dikin. Aşkere nakin. Yani bahave ki usa dikin ku valatiyan vi bajari bıçave devlet elvan taxadnerin. Ev tişt dilime de jirudne. Dibejin sur cehki krejiye. Dibejin Suriye uyuşturucu heye. Dibejin Suriye fahuş heye. Dibejin Suriye dizi heye. Dibejin Suriye evlahitine. Velatiyaj bir vivman tiştadın bavar dikin. Bavar dikin. Pişti ku ev propaganda tamam dibe. Ev çat kevin nav Suriye xara dikin. Ne karam vaselama bejin. Dibejin işte xani pisin xarabın u kevinin emi xara dikin. Ben tarla başı tişteki usakir mesela. Demek ev kart beji milleti beji ya valla şu lazım bu tişteki uha. Lazım bu kaptej. Libere mesela tişteki uha minake ki enteresan. 2009 da vakti kentsel dönüşüm cara evvel dest pekir nav Suriye. 2012'da da kısmı ki helveşin şey bu işte ve çakali kariye şaradari ciddi de bu filan. Paşam Valatya bertek nişanda kar sekini. Malbata ki kuvvete meclis Suriye koç giriye. Çiğ Tokiye. Bu malbata akhatine ki çekirne çend havala. Rapora ki her sevi. Xodiye malet beja vakti yazılı Suriye bum. Deriyu paceme tem vekiri bum. من پدوی ندیدی که از دریو خوب بگیرم دریو بقفلینم پدیوام نه هاتنه بود اولهی بود
Suriye. Hemi ciran nasın, merve hevin, dosti hevin, zarok melberdiriye medleyizin. Led be az hatim Türkiye min hemu deri şubaki xwe min ev çekiriye. Caha çekiriye min hasına daya berej bu diznek hem xaniye min. Walatiye Suriye vit şey dibece. Yani dibe Sur ji bo min ciheki beter evleye. Fakat argümana devleti iktidar eşit ve Sur ciheki be evleye lazım be xarab kirin. Ligorivanı sayı. Ligorivanı say. İşte devlet ne kadar tekevi. Ciheki sistem ne kadar tekevi. O şarkı xarab ki. Bak salin noti işte günde Kurda hatı şevtandın. Evci mesele ki o ha böyle Almanca ev önde bece kırkı hem ji kırkırna çandiye bir şekilde mi? Böyle yani nasıl süre kırkırnaki sosyal çandi ekonomik ve politik he. Yani bu ki bina dikine ne aslında eftiş. Kesinlikle takazline yani. Çar hali bitişti yani sosyo-kültürel ve ekonomi politik. Her çar behavrane yani yek nakati. بله لتشكي بفرنجي مس حكومت نهاكتي وهو الوشين تاخن جلك تاخ وقلت لا بيج دس فكريه دنا في حفته ده جلك خاني هاتنا الوشاندن هناك نرازي بنا هي هناك جي ديفيجن ام كارن در بكبن هناك جي ديفيجن نا ام لسوري جان كرن مزارك يقول في دراسه وجانت از الفيدرا مزمو از درنا كبن سوري بي بيفاجي وچا بردام بكن هناك نرازي بنا لجار دجي الوشين دس بيدك وانت درباري في كده تشدكن ويونيش بكن Hangi Almanca ve çaptı? Ya ev mesela helveşandına xaniyan ku xwediye xanî ew bixwe vî tiştî nexwaze ew bixwe nebe ji werin xaniyê min xerakin ez xwazim ji vê dê dekem ez xwazim ji vê dê xelas bim ku bidarê zorê çêbibe navê vî tiştî mültecî bûne. Xwe av ji Îran jî birînin. Bele yani ferqa milletê Sûriye ku ji Sûriye koç kirin hatin Tirkiye çûn welata Ewropayê belav bûn û ferqa milletê Sûriye ku ji Sûriye derketin çûn bağlar ji hev nîne. Mülteci bun ji xanî dest pê dike. İnsanê ku xanî bi zorê hat bexera kirin ew însan mültecî. Sedî sedûse yani raveya mültecîtî ev e. Niha tiştê ku li serê welatiyên Sûriyê jî tê kirin ev tiştî. Dixwazin wan kesa bikin mültecî. Divir de jî hikûmet dîsa xapiya yani planê wan hevdû negir. Ev di navê di salî de şerê ku li nav bajêran çêbû li Cizîrê û Şirnexê û Silopiyê û Geverê çêbû qewmî. Li vadera Armanca devleti koçkirina milletê bû. Di salên notî de em bêjin wextê gund hatin şewtandin, gundî wextê ji gund derketin, serê ewil berê xwe dan metropola. Yani ewil em bêjin gundiyê ku ji derdora Amedê Farkînê, li cihê Qulpê, ku ji wan gunda derketin hatin Amedê, piştre ji Amedê derbasî İstanbolê û Bursayê û işte İzmitê û filan bêvan bûn. Li vadera belav bûn. Li divî di salî da em karin bêjin ku pir hejmarekî kêm derketiye derveyê Kurdistanê. Yani millete Cizîrê ku ji Cizîrê malan xwe rabû derketin çûne gundê xwe. Yan li Cizîrê çûne taxekî din. Milletê Şirnexê demekî dirêj di kona da li ber Şirnexê dîsa. Di kona da jiyan. Wekû min zanin ku dewletê nehişt di kona da jî bimînin. Digotin işte qirêjiyeke nehiştin. Divir de jî xapiyan. Yani milletê va bajêra warê xwe neterkandin. Milletê Sûrê jî Sûrê derkete çû bağlara. Yani 2 kilometre neziviye. Şixaniye der şixaniye xujerde xu berneday. Ev ji bo xapandineke yani ne geçtin Armanca hemkarım bitişti bêjin. Ev ji ne be sedema tüs sazî û rêveberî û oda û sendika falan nebû. Ev sadî sed berteka milletê bû. Milletê bi tena serê xwe bitiştî kiriye. Ev tawrekî polîtîke lê bi biryarekî nîne. Hemî millet hemî kes bi biryara xwe bitiştî kirin milletê welatê xwe neterkandin. Ev ji bo xapandineke mezin e ev ya îşaret e ku ev millet îro nebe jî sibê ve dîsa vegere malê xwe. Ev ya ji bo me îşaret e. Bi li gel van tiştan jî wê hikûmet ket nava Sûrê û niha xaniya hed weşîne. Lê tiştên çawa çê dike li wê dera? Yani piştî ku wan welatiyan derxist şûn de wê wan xaniyan bidikî kê dike wan dera? Egerîn ke wez bawerim. Ev tişt yani em niha nikarin tiştekî bêjin ne diyarê. Fakat em zanim ku ev tişt ne ji xêra milletê Sûrê ve. Yani ev xaniye ku hat tên nekirin îtimalek mezin wê pir biha bên firotan û xaniye ku niha tê xera kirin jî bi erzanî tên kirin. Şu wezaret fiyetekî derdixe divê heqê xaniyê te ev e min xaniyê te xera kiriye ez perê te radizînim bankayê te qebûl bikî nekî cehilmal te kirî. Naxema min e. Bi erzanî ji wan xanî dikire di şerta datîne pêşiya wan. Divê xwazî were ez Tirkiye xanî bifroşim te ez xaniyê te bi 30,000 dikirim el Tirkiye ji te re bi 80,000 xanî didim tu 50,000 ji min re dêndarî. Bu şekli bi vî şeklî wan nas Sûrê derdixe bi xwe ve jî girê dide
karın 15 sal 20 sal krediye bankaya dedin. Beli. Vaş ve derdixe. Vakidin dibe espere terazinim tipe qailina qaili cehmal tekeriye u tünükari itiraz cibeki u tünükari beji az derna kevmiş ez هم وارو خلال كي وارو خلال كي ما مقدور دكي يعني بوليتيكا في رنجل عمدين هاتي مش Beli, u ev xaniye ku tiştek ku nuji na Suriye çedikin ve ku mego işte planeki ava kirine u işte refere kirine minak بيوان تولد دو شيدكن beli Toledo تولد يك شيدكن نادرا ev helbesteki Ahmed Arif heye digo ez Anatolia me dayka haval ber mizaroke بله mesela me Mezopotamya ev yani Toledo ber Mezopotamya çiye navi Toledo derbasına ber Suriye yani hepseli 7000 sal jiyan heye yani navi Toledo beje ya aybe yani ev ya dirok nezaniye yani cehaletek mazın ha yani jban aybe fakat şernak yani pozisyon aşağıte ev tiştek nuji çetkin işte planeki ava kirine minak kuçaku mamusa tayir elçili hatta kuştun navi kuçe yeni kapı sokak bu planeda kuçe bu planın hada navi kirine cadde bir yeni kapı caddesi ev kolan 4 metre nif فرهي شو كريا سوري وان كولان يعني بله كوچيان هي سور انها او كوچان ها كرنا 15 metre cibci gece hatta 20 metre iş mesela dve derde او كرنا dve kuçede dedi menara çarpı hebu lberji camia Şeyh Mutar hebu jber ko ev cami lve dere ne karbuna xarab ken dve kuçeda çunel kuça paş dest bekirne ve deri frekna xarakna hanne djerda peşt menara çarpı peva gredan yani gol bernama ku berdesti ve ne son vanşirvantkin beli ev plana ku aşkere kirin dve plan da xuyayı beli tişte gidin ji em bejn Ahmet bajareki kevna işte hevselen bejn 7000 sal emri hevseli heye jiyan beynaber domiye li hevseli siyuse medeniyet derbas bune şahistani derbas bune lamedi li ev hükümet em karin bejn ev 15 sale ısrar dveje Ahmet bajarı peygamber ve sahabe yani beli yani ev li gor xwe nasname ekidin Ahmet'e kes peygamber ve sahabeyn Ahmet'e inkar nake le Ahmet tene juan pek nay pegum Ahmet pır kevnare u navnişana hemmi şaristaniya jil Ahmet'e heye li Suriye Ahmet'e mevkare navnişana hemmi bibine divir da jit xwazin tabi demografiye ki biguherinin nasnameya bajir biguherinin nüfusiye biguherinin yani وقت işte do lamedi lükuçe belki nüçe ditti be işte xeyna xozeki rabiye xortu geçek demeşin radbo taciz dike erişivan dike doxazın tişte lamedi avabken ev tişte vi ahlakı vi çanit xozın lamedi bicibken çanda ahlakı xol ve lamedi bicibken yani tane hırgoşandına xaniye kendine ev tişte nine ev tişteki meseleki per kure iro mamose Selim tamam neviseki وشاند بو دروجنامه کی دا پرسکی هبو دگو باجار چما وکی چکه کی ایدئولوژیک یا دولت نای حساب کرن ام demek ki derece bir tişti bejim bajarvani mesela mimari çeke ki pır beheze u çeke ideolojike de desti devlet ande tamam fazla bir kartinin beri eviyet işte ki pır girenge mesela bajarvani ev bir ayet xwazin biguherînin wek mînaka Parîsê me da mînaka işte Tarlabaşê me da Sulû Kule me da gelek mînak hene li ser vî ew jî dixwazin vî tiştî pêk bînin fakat bajêr hem destê devletê de çekekî bîrdozî û hem jî di destê milletê de tiştekî xwezayî û organîk e xwejnû ve kara ava bike millet bajêrê ava dike ji ber vî awayê yani demekî dirêj li pêşiya me ye yani astengî zehmetiyê gelek zêde bin لي ام باورن كو داوي ديسا ملت السركبه بدس بخبله لين هات كوشنا قال بردوام دكش هناك لوازد من زبور خو قال بخوت كوشنا خود دمشاندن جاري صديقه فناي بشكرين ناي كرين انغو كسي كو سركشي بكتوني نوا سوري انغو بلاويه تكوشنا وان ناي زانين لين ها تكوشنا كانك لوازد بدرا دوم دك بر خود دنجل لقال في كجي هروشنا تا خان دوم دك قالو ون الهمبري في سريل دوزغري دا انغو دبچ بكرج وشوندا هر داوي ام اخفتر ki kurt. Beli ya valla jojo ev mesele dest pekir hem dema şerde hem çavaşar xalas bu kari hilveşanma süre dest pekir. Beli. Yani jüve çaxe de sedeme gelek işte me doze vekiriye meseliyle dayı. Minak bejin işte lejneyek helamedi giredayı wezarata çand hünereye dibin lejneya parastini koruma kurulu. Ev lejne goya
avahiyên kevnar tescil dike û dibêje ev avê gere bê parastin. Hemî hilweşandina Sûriye û ev malxerabî bi destê wê lijneyê jî tê kirin. Biryara wî tê dayîn. Ev jî bi daxwaza emniyetê tê kirin. Yani bi telefona, bi karê askerî tên dibên gere ev tişt wiha be û wî biryarî digirin, pêk dînin. Me li hemberî vî doz vekiriye û işte li nav Sûrê makineyên giran dixebitin, me li hemberî doz vekiriye û ji Sûrê xafiyat dertê û malzeme moloz derdixin. Em nizanin tê de çi hene çi tune, dinya xwedê kevir û tiştên bi qîmet û kevnar ji nav Sûrê hatin derxistin, hatin avêtin. Belkî hatin dizîn, hatin firotan. Yani ev tişt destê devletê jî tê kirin. Em agahî va tişta jî tên destê me ji ber ku ew tune. Yani em delîl destê me tune, em nikan bêjin wê tiştê kiriye ama agahî têne. Van tişta hemî dikim, hemberî hemî van xala me doz vekiriye. Lê Tirkiye Hatta niha bencam nebûye, ne nasıl doz? Nar, îro işte nav Sûrê ev hebû, keşfekî hebû, goya heyet hatibû, mahkeme şandibû, işte ew heyet wê biçe nav Sûrê keşfê bikira. Kalvedere çi dibe çi nabe. Ka em ê binerin ka çi rapor binîsin, ka bêjin çi. Em bi hev rapşopînî ka ji derkeve. Gelek spas dikim ji bo hatina we her hevin sağ bin. Endamê rêveberiya Odê Avakîsazên ya Amedê her dem dor û sağ bin. Berê temaşevanê hêja me hew da rewşa Sûrê binirxînin bi mêvanê xwe ji ber ku biya me li Sûrê qirkirineke çandî pêk tê niha xanî tê hilweşandin welatî bi zorê ji warê xwe tê koçberkirin. Me hew da li ser vê bûyerê rawestin û wî bînin ser ekranê we heta hefteya bê roja înê di saet 6 de em ê caridin li vê dira li pêşberî we bin. Bîdnava xêrî xweşî de dem baş.